Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dost û hevalên bi rumet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Ji bo xatirê ku jiyana wey zewcî bi rengekî rast, dirist derbas bibe û ji bo xatirê ku malê we bi heşt bin û ji bo xatirê ku xweşî di nabeyna jin û mêr de hebe, bingehên hene divê jin û mêr ser wa bingeha bimeşin heta ku mala wane bibe beheşt, heta ku seadet û kêfxweşî bikeve nabeyna jin û mêr de. Bingehê yekem me anî ziman ku bi navê xwe çavê xwe jê bigire. Mêr û jin karibin çavê xwe ji kêmasiyê hevdu bigirin. Bingehê duwem jî ku me anî ziman ku gerek hurmet û rêzgirtin peyde bibe di nabeyna jin û mêra de. Bingehê sisiya ku em tênine ziman ku alîkarî di nabeyna jin û mêra de. Alîkarî bi giştî di nabeyna însana de dîn e. Exlaqekî girîng e. Fitreteke Xwedê Teala xistiye însan de. Ji ber ku însan çi biçûk bê, çi mezin bê, çi jin bê, çi mêr bê, çi misilman bê, çi ne misilman bê, ji bo xatirê ku di jiyanê de heyata xwe derbas bike, muhtacê ku bi xelkê re alîkar bê û xelk jî alîkariya wî bikin. Jiyan bê alîkarî derbas nabe. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, We teawenû alel birrî wetteqwa, alîkariya hevdu bikin. Hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam ewa ku xelkê dehf didê ku alîkariya hevdu bikin, ehadîsê Pêxember aleyhî selatû weselam nayêne jimartin. Îmamê Muslim di hedîsekê rîwayet dike ji Ebû Seîdin el Xudrî ku Pêxember aleyhî selatû weselam çawa rihê alîkariyê di nabeyna xelkê de diçênê demê ku Pêxember aleyhî selatû weselam Ji sehabiya re gotiye, Ew kesê ku devehekî wî, haspekî wî zêde hebe, siwareke wî zêde hebe, bere bidê wî kesê ku siwara wî nîne. Û ew kesê ku xwarineke wî zêdeyî haceta wî na heye, bere bidê ew kesê ku haceta wî na nîne. Pêxember eleyhî selatû weselam têkiliya di nabeyna misilmana de û di nabeyna mumina de teşbîh kiriye bi laşekî weke laşekî. Çawa Îmamê Muslim û Buxarî rîwayet dikin ji sehabîkê bi navê xwe En-Nu'man ibn Beşîr, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Nimûna misilmana di nav hev de wekî ku piştgirtiya hevdû dikin, wek ku rehmê li hevdû dikin, wekî ku bi hestê hevdû zanin, wextê ku wekî ku alîkariya hevdû dikin, dibe mîna laşekî bi tenê ye, eger parçek ji wî laşî gazinî kir, Dibê hemû laşê hevdu pêre sehran dimênê, bi şevê re pêre şiyar dimênê heta ku ew te'b û ew ew kê masî li ser wî nadirabê. Îmamê Buxarî û Muslîm jî rîwayet dikin ji Ebû Mûsa el-Eş'erî ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Mirovê mu'min ji birayê xwe yî mu'min re Divê mîna avayiyekê ne çawa, kelpîçê avayiyekê çawa, bilokê avayiyekê hevdu digirin ji bo xatirê ku ew avayî nekevê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Mirovê mu'min ji birayê xwe yî mu'min re divê mîna avayiyekê ne piştgirtiya hevdu dikin û evna peyde nabê demê ku rihê rihê alîkariyê di wir de peyde nabê. Ev ehadîsên Pêxember eleyhî selatû weselam. Rastî civaka musulmana difedihênin, civaka musulmana şermezar dikin. Çawa ku Pêxember eleyhî selatû weselam karîbû wê rihê alîkariyê di nabeyna sehabiya de çêkê û tevli ku em musulman, em xudanê milyar û nîvek in û îmamê me ew îmam e, pêxemberê me ew pêxember e, Qur'ana me ew Qur'an e, lê mixabin ew rihê alîkariyê, ew rihê piştgirtiyê di nav musulmana de winda bûye û ez zan dikim pêwîst nake ku ez ji we re bidime diyarkirin çi di canibê siyasî de bê, çi di canibê civakî de bê îro hûn dibînin çi bi serê musulmana tê, çi bi serê kurda tê, çi bi serê ehlê Yemenê tê. Bi gelek welat ne hewce ez bikevime van sohbetên siyasî de îro bere em di xweşiya malbatî de bin. Pêxember eleyhî selatû weselam karîbû ku rihê alîkariyê di nav xelkê de biçêne. Meyze bikin. Hûn tev jî dizanin ku muhacir ew kesê ku ehlê Mekka Mukerrem bûn, bi Pêxember re eleyhî selatû weselam hicret kirin ji Mekka Mukerrem hatine Medîna Munewwer ta terka mal û mewdanê xwe kirin û baz dan bi dînê xwe hatine Medîna Munewwer. Ehlê Medînê ku bi navê xwe jî Ensar in, dergehê xwe ji wan re vekirin û alîkariya wa kirin û şirîkatî bi wan re kirin. Fe wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam hinek pere jî jêr hatine ji Behrên, Pêxember eleyhî selatû weselam netîca qenciya Ensara ku xelkê Medînê ne, Pêxember eleyhî selatû weselam hemû malê ku jê re hatiye tewzî kiriye li ehlê Medîna Munewwer. Ehlê Medînê ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam rihê biratiyê di wa de çandibû ku em qebûl nakin ya Resûlê Xwedê heta ku tu birayê me yî muhacir Tu bike şirîkê me di vî malê ha de. Ji ber vê yekê ê muhacir wextê ku hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjin ya Resûlê Xwedê ev birayê me yî ensar qencî hemiş xwe re birine, alîkarî û xizmet hemiş xwe re birine. Pêxember eleyhî selatû weselam ew jî kirine şirîk demê ku ji wa re got na wextê ku win dea ji wa re bikin, win pesnê wana bidin, win qenciya wa di her civatê de ji bîr nekin win jî şirîk in. Ev na Weke rihê alîkariyê çawa di civaka misilman de tê çandin. Ji ber vê yekê ev alîkariya ha eva ku bi giştî em jê re dibêjin dîn e û fitreteke ji fitretên Xwedê Teala çawa vêce ku di nabeyna jin û mêr de bê. Ew têkiliya di nabeyna jin û mêr de wextê ku bi alîkarî bê teawun nabeyna wa de peyde bibê ew mala hana dibê beheşt. Ji ber wê yekê ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin dibê, Welehunne mîthlu lezî eleyhinne bilme'rûf, Çawa ku zilam de'wa heqê xwe li jinê dike, wilo jî heqê jinê jî heye li ser zilam. Ji ber vê yekê ew alîkariya ku di malekê de tê avakirin, ew mal dibê cinet, ew mal dibê beheşt. Ew mala ku jin û mêr alîkariya hevdu dikin, ew mal malekî xweş e seadet tê de peyde dibê. Lê bizanibin alîkarî di bingehê xwe hene, Ji bo xatirê ku malê we mal nexweş bin, alîkariya di riya şîreta û şêwirdariya de û alîkariya ku hûn navê xwe lê dikin, alîkariya bi barê malê. Alîkariya yekem ew ku alîkariya şîreta ye, tiştekî gelekî giring e. Deymê ku di navbeyna jin û mêr de alîkarî hebê. Wextê ku alîkarî di şîreta de hebê, mirov nesîhetê qebûl bike, mirov Zilam nesîhetê li pîreka xwe bike, pîrek jî nesîhetê li zilamê xwe bike. Zilam li xwe nemeyzêne bi çavekî mezin çawa pîreka min wê şîreta li min bike. Ew kî ye û ez li ku dirê me? Ez zilam im, ez ê ku min dinya dîtiye, ez ê ku min xwendiye, ma ew çi ji dinyayê fêm dike? Wextê ku bi vî rengî bê heyata wê bi rengekî teîz derbas bike. Lê demê ku win qebûl bikin ku win ji hevdû re şîreta bikin, zilam şîretek li pîreka xwe bike, pîrek jî şîreta li zilamê xwe bike, zilam Ji xwe daxê, ji xwe qebûl bike ku dibê ku pîreka wî di vê meselê de jê çêtir zanibê, dibê ku pîreka wî ne nerînekî wî hebê, ew mal wê bi rengekî beheşt derbas bê. Meyzê kin Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Ebû Dawûd rîwayet dike ji diya me Aîşe, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Eger Xwedê Teala xêrê bixwaze bi emîrekî, ji bîr neke ku tu emîrî di mala xwe de û tu jî wek jin tu emîrekî di mala xwe de. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Eger Xwedê Teala xêrê bixwaze bi emîrekî de, dibê wezîrekî jê re dike xizmetkar, dike alîkar, ku şîreta lê dike, eger ji bîr kir bêne bîra wî na. Ji ber vê yekê wextê ku şîret di nav jin û mêr de peyde bibin û zilam xwe qurre neke, xwe mezin neke, xwe nebîne li ser şîreta ew mal wê bi rengekî xweş derbas be. Meyze bikin Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku dibêje Eddînu nesîhe, Pêxember eleyhî selatû weselam dîn heme kom kiriye di nesîhetê de. Demê ku ji sehabî sual kirine ya Resûlê Xwedê Çawa eddînu nesîhe bi çi rengî gotiye win nesîhetê ji Xwedê re, nesîhetê ji Xwedê re bîmena win hiqûqê Xwedê Teala hifz bikin, nesîhet ji goj misilmana hemikî re. Ji ber vê yekê gerek însan bi nesîhetê qebûl bike ji her kesî re. Ji di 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 çîrokên ku derbas dibin dibê feqat. xwe li derdora seydayê xwe rûniştine seydayê we di nexweşiya mirinê de di sekeratê mirinê de ye. Dibê seydayê me berê te li mirinê ye ka ji me re behs bike seydayê te kî bûn, mamosteyê te, şêxê te, ewê ku tu li ber destê wana fêr bûyî ji me re behs bike navê we bêne ziman. Dibê seyda ji we re gotiye wela seydayê min gelek bûn ez ê navê di duwa ji we re bêjim ku ez fêdekî gelekî mezin min ji wa kiriye. Yek ji wana diz bû, yek ji wana yekî heşayî kerema we sayek bû kûçikek bû. Dibê feqa me ne ecêmayî em li benda te ne ku tu ji me re behsa behsa Mamostena mezin bike tu bê şêx filankes û tu bê îmam filankes, te hatiye behsa yekî diz dike û yekî û kûçikekî dike. Ev çi mesela wa ye Seyda? Taban ez vê nimûnê û vê çîrokê didime diyarkirin ji bo xatirê ku mirov bizanibe nesîhet di heqê her kesî ye û nabe mirovê mu'min xwe mezin bike ji nesîhetê. Dibê ê Seyda gotiye wela ê diz ez jê fêr bûme çawa ku ez hêviya xwe ji Xwedê Teala qut nekim. Nesîheta wîna ji min re ku ez ti carî bêhêvî nebim ji rehmeta Xwedê Teala. Dibê rojekê ez ji mala xwe derketime dibê mifta xwe yî malê min daniye cem jinekî xitiyar cîrana me. Dibê ez êvarî vegerame Pîreka cîrana me ew xitiyara hana di xew ve çûwa ez ketime hev de, ez çi bikim ez li devê derî mame. Ez rabim vê pîreka hana di nîvê şevê de ez wê ji xew rakim, min ne xweşik dît. Dibê ez li ber derî sekinîm. Dibê hewlo zilamek derbas bûwa. Got ha selamû eleykum pismam tu çi dikê li vê derê? Got min got wela mifta xwe min li cem ji cîrana xwe hiştiye û va tu dibînê nîvê şevê ye û ez şerm dikim heqê min nîne ez vê pîreka hana Ez ez wê şiyar bikim. Dima ez alî te bikim ji te re derî vekim. Dibê erê wela eger te alîkariya me bikê wela saet xweş mala te ava. Dibê cih de wî zilamî destê xwe avête berîka xwe komeke mifta derxistiye û destê xwe li miftek ceriband yek di do sê çar wela miftek lê hat derî vekir got kerem ke bira. Rabû jê re got got mala te ava em te nas nekire tu kî got birayê te yekî diz e. Rabû got, Min got wela me teqencîk bi min kiriye ez ti carî nahê tu ji vir derkevê ille tê mêvanê min bê. Dibe ê diz jî cihekî wîna nebû got werê wela cihekî min nîne ez ê li cem te razim in. Evê şêx dibêjê çend roja evê diz li cem min ma. Her sibeh wê ji malê derkevê û wê çê winda bê heta mexrebe got dinya tarî dibê. Got vegerê distî vale ez dibê ha îro şixul çawa bû? Dibê wela îro nebû lê sibe. Sibe înşaellah wê rizqê me hebê. Dibê roja di duwa jî wê sibihî derkevê heta ku dinya tarî dibê divegerê destî vala ye. Ha pismam şixul çawa bû? Dibê wela îro nebû lê sibe. Sibe omîda me heye. Sibe wê şixul baş bê. Dibê çend roje bi vî rengî dibê ji vî îstazî ji vî diz ez fêr bûme çawa ku mirov yanî bêhêvî nebe ji rehmeta Xwedê Teala. Ê ku seyda ev ê diz bû û ê kûçik Ku ê kûçik jî ez jê fêr bûme ku gelek tişt hene di mêjiyê me de zan dikin em ku heqîqetek e lê di rastiyê de ne heqîqe ne û wehm in. Dibê ew jî ez carekê li çolê bûm, ez tî bûme, ez çûme ser bîrekê. Dibê wextê ku min av vexwariye dibê hê wilo sayek hatiye ji têhna dikê bi fetisê. Dibê wextê ku xwe nêzîkî bîrê dikir, Sûretê biyê kûçik di nav avê de xuya dikir. Ê kûçik ê sa zan dikir digot kûçikekî dî di nav avê de heye. Dibê wextê ku dihat li xwe meyze dikir sûretekî dî înîkasa sûretî wî ne zan dikir digot kûçikekî dî di nav avê de heye dibê perepaş divegere. Carek di do sisê dibê divegere cara çara ji tihne dibê xwe avêtiye avê. Wextê ku xwe avête avê ew sûretê sa li ser avê dibê winda bû. Dibê min jê jî fêde kir ku gelek tişt hene di mêjiyê me de bûne heqîqet lê di heqîqeta xwe de di rastiyê de ewnan jî wehm in. Ev didê diyarkirin ku mirov nesîhetê qebûl bike û mirov xwe qurre neke li ser nesîhetê. Lê di vir de jî şiyar bin. Ne ku yek vêce jin derbas bê, bê wela şêxê me şîret li me kir ji bo xatirê ku seadeta zewcî di nabeyna jin û mêra de peyde bibe, Gerek em şîreta li zilamê xwe bikin. Bi ceherê civatê ku zilamê wê rûniştiye di nav nehdeh, 15, 20 zilama de yan zilamê wê rûniştiye di nav malbata xwe de û dibê filan keso tu di vir de şaş bûyî gerek tu lo bikî. Ev jî ne uslûb e. Îmamê Şafiî wextê ku vê meselê şirove dike bi rengê helbest dibêje, Wecennibnî nesîhete fîl cemae fetilke fedîhetun la erda îstîmae. Dibê dûrî min bike wê şîreta di nav xelkê de Ji ber ku ew şîreta nav xelkê de, ew nesîheta nav xelkê de te hetka min dibê, te fedaheta min dibê. Eger tu ê şîretayî, eger tu ê nesîhetayî, cihê nesîhetê heye. Ji ber vê yekê. Ew alîkariya di nabeyna jin û mêra de bingehê wê yekem ku hûn şîreta levdû bikin. Bingehê duwem ku gelekî giring e ew alîkariya di nabeyna jin û mêr de di meselên di di rojane de ew di meselên malê de mixabin gelek zilam gelek kesên ku mêrê malan e ji xwe şerm dikin ku rabê alîkarîkê di malê de bike ji xwe şerm dike dibînê ku Kêmasîke ji zilamtiya wî re gorabê rojekê firaxekê di malê de yan jî rojekê balgehekî di malê de bidê alî yan jî rajê sifrîkê di mal de yan jî alîkariya pîreka xwe bikê di şiştina firaxa de, di xweçêkirina xwarê de, di paqirşkirina malê de gelek kes xwe kêmasî pê hesêb dikin lê rastî exlebê kesên ku pisporê civakî ne vêna dibînin ku evna Enaniyete ji cem zilam. Dibê ku pîrek ji bo xatirê ku seadeta zewcî bikevê nav mala de, ji bo xatirê ku rihê alîkariyê peyde bibê, ew rihê alîkariyê demê ku zilam alîkariyê teqdîm bike ji pîreka xwe re. Nexasim wextê ku zilam dirabê alîkar dê pîreka xwe re xizmetekê di malê de dike, xwarinekê çêdike, firaxna dişoyê, paqijkirineke malê dike, cila dişoyê. Taban wî niha rabine wê bê şêx dawa çi li me dike şêx vê cezilamtî û jinêtî jevdû winda kir lê ev rastî ke ji bo xatirê wê jî bêhna xwe li min fire bikin ku ez behsa pêxember eleyhî selatû weselam ji we re bikin ulemaê pisporê ji we re berdewam bikim dibêjin wextê ku zilam vê alîkariya hana bi pîreka xwe re dike dibê hestekî gelekî mezin derbasî dilê wê jinê dike ji ber ku ew jin hinganê bi qîmetê xwe dihisê. Ew jin dizanê ku ev zilamê hana hey jî heye ji ber vê yekê ev tiştekî gelekî girîng e ku zilam alîkariya pîreka xwe bike di şuxlê malê de û di eynê weqt de jî jin alîkariya zilamê xwe bike di wan barê giran de di jiyanê de. Ji bîr nekin ew zilamê. Ew pîreka ku alîkar dibe bi zilamê xwe re, ku zilamê wê na herê şixul, bi balekî murtah, bi nefsekî safî, bi dilekî xweş, bi nefsekî bi ken, ev pîreka hana wextê ku ev zilam diçê û divegerê malê, wî rehetiyê li mal dibînê, bere ji bîr neke ku ew şirîk e, qenciyê ye û xêrê re bi vî zilamî re û di eynê weqt de ew zilamê ku alîkar dibe pîreka xwe re, Ku piştgirtiya pîreka xwe dike, qewetê dide pîreka xwe, ehemiyeta û girîngbûna pîrekê jê re dê diyarkirin. Ew jî dibê dibê Xudanê wê xêrê roja qiyametê bêyî ku ji xêra wana qut bê. Û ev gotina ku ji we re dibêjim, ne ku ez zilama bêqîmet dikim, ne ku ez zilama ji cihê wana dadixim, ne ku ez zilama Dikime jin, ji ber ku zilam zilam e û jin jin e, lê ev sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam, ev tiştê ku di civakî de ne dijî rihê sunneta Pêxember in eleyhî selatû weselam. Bi dehên ehadîsên sehîh hene, demê ku jiyana Pêxember eleyhî selatû weselam ji we re didine diyarkirin, demê ku di hedîsekê de ji diya me Aîşe sual kirine, Pêxember çi dikir di mal de? Digot, di xizmeta Zarokê xwe de bû û demê ku dibû çaxê limêjê jî derdikete limêjê ev hedîsekî sehîh e, Îmamê Buxarî rîwayet kiriye ji diya me Aîşe. Di hedîsekî dî de Îmamê Ehmed û Tirmîzî rîwayet dikin dê Pêxember eleyhî selatû weselam pîlava xwe dirist dikir, cilê xwe didirût, xizmet di malê de dikir, ev hemê Şuxlê Pêxember bû eleyhî selatû weselam. Di rîwayeteke dî de Îmamê Ehmed rîwayet dike, dibê Pêxember eleyhî selatû weselam weke her însanekî bû, weke her zilamekî bû di malê xwe de xizmeta xwe dikir, pezê xwe didoşa, xizmeta mala xwe dikir. Ji ber vê yekê ji bîr nekin ku xizmeta zilam di mala wî de, alîkariya zilam ji pîreka wî re di malê de qencîkî gelekî mezin e. Xizmetekî gelekî mezin e ji bilî xêrê ku distênê ji cem Xwedê Teala, ji bilî thewaba ku distênê ji cem Xwedê Teala, ew zilam dibê alîkar jî ku seadetê derbas dike mala xwe, dibê ku sebebê, sedema ku xweşî derbas dibe mala wî na. Ji ber vê yekê ji bîr nekin ev nuqta hana tiştekî gelekî giran e. Meyze bikin Pêxember eleyhî selatu weselam. Didê diyarkirin, dibê eger xulamê we hebin, eger xizmetkarê we hebin, ew kesên ku hûn bi pera wa wa digirin ji bo xatirê ku şixulkî ji wer bigirin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, eger we tiştek ji wa xwest, dibê bi wa re bibine alîkar. Ew. Ew kesê xerîb, ew ê ku em pera didinê de, ku şixulkî ji me re bikê, Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin dibê Îzâ kelleftumûhum fe'eînûhum Ev ê ku bi pera me û girtiye ji bo xatirê ku şixulkî ji me re bikê, Pêxember eleyhî selatû weselam dibê bi wa re bibine alîkar. Çawa? Pîreka te, jina te, ewa ku. Tu wêna win bi hev re şirîkatîkê di jiyanê de dikin, wextê ku tu alîkarîkê pêr bikê, tu qîmetekî gelekî mezin jê re digirê, tu seadetekê derbasî mala xwe dikê, tu mala xwe dikê cinet û dûrî wan kesa bikeve, ewê ku dibêjin şuxlê malê bi layîqî zilama nîne, Pêxember eleyhî selatû weselam ku pêxemberê me ye ku em dînê xwe em ji pêxember eleyhî selatû weselam distênin, pêxember eleyhî selatû weselam alîkar bû bi pîrekê xwe re ku xizmeta malê dike. Ji bo xatirê ku jiyana wey zewcî jiyanekî xweş bê, ji bo xatirê ku malê we Biheşt bin, divê hûn li ser van bingeha derbas bibin. Bingehê yekem me anî ziman ku çavê xwe ji kêmasiya win bigirin. Bingehê duwem ku win rêzgirtinê û hurmetê bixine navbeyna xwe de. Bingehê siyem ku win bibine alîkar bi şirîkê xwe re. Bi wî rengî wê seadet derbas bê mala we, malê we jî wê bibine biheşt. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku malê we biheşt bin û heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.